Meryem Ferîd Muhammed keçeke ji Efrînê ye ya Rojavayê Kurdistanê. Temenê wê 12 sal in. Bi malbata xwe re ji ber şer ji Efrînê koçberî Kobanê dibe, li gundê Şêranê bi cî dibin. Lê ji 31ê meha dehan sala 2021ê ve ew keça 12 salî ji bo eskeriyê hatiye birin. Kî vê yekê dibêje? Bavê wê dibêje. Bavê Meryem ji Rûdawê re got ew çar mehan li keça xwe geriyaye. Li dawiyê li Hesekê keça xwe ya 12 salî Meryem dîtiye, ev jî sûretê wê ye. Dema ku xwestiye vegerîne, keça xwe vegerîne, keça wî ji bo cihekî din hatiye birin û heta niha tiştekî li ser nizane. Bavê Meryem got tenê ew keça wî heye, yanî wehîde keça wî û ciwanên şoreşger ew revandine, bav dibêje û dixwaze keça wî li wî vegerîne. Ev jî Meryem û bavê xwe ne Ferîd Mihemed. Ji Kobanê gundê Şêranê Ferîd Mihemed bavê Meryem bi min re ye. Kekê Ferîd dem baş bi xêr hatî. Dikarî ji min re behs bikî keça te çawa hatiye birin, birine ku derê, kê birine, hûn rewşa we çi ye niha? Ez kalim hevalê Dilbixûn, hêvara te bi xêr be. Çavê min, xêrtir. Keça min şêranê rakirin kete mehê heftê. Min derek nehîşt heta niha ez ketime şopê. Ba'dî sê çar meha telefone min kirin Hesekê got were tikê keçika xwe teslîm bibî. Kê telefonî te kir? Mektebê Qesedê. Aha. Gotin keça te li Hesekê ye were keça xwe bibe. Erê. Ê. Em çûne Hesekê mektebê. Birayê Ferîd, tu dikarî hinekî sûretê xwe paş de bibî ji bo ku ez ez sûretê te aha aha pir xweş e. Niha bi vî rengî deng bike a bi vî awayî. Tê qisûrê ev kîşikî qilaqê me giran in ez pir nabîsim. Hinekî giran in tiştek nabê. Hinekî nêzik bike hindikî xwe nêzik bike ji bo sûret. Tamam niha gelekî baş e. Kerem ke. Ez bib deng kim. Kerem ke. Ez çûme Hesekê mektebê Qesedê. Erê. Em rûniştin wekî nîv saetekê keçika me anîn. Ku keçik anîn ez rabûm bezîme ser keçika me hat deh deqa qandî ez didêgrîm ez nikan vê re şorê bikim. Ba'dî deh deqa mesûlê mektebê Qesedê xalo got karê me heye şixulê me heye em kê herin. Min got ez hatime hûn kê keçika min bidin ez keçika xwe bibim. Wekî deh panzdeh însana vê re hatin. Keçika min ji ber min rakirin û birin û nedane min. Û heta niha min derek nehîşt, min qapiyek nehîşt, dibê ne karê me ye. Derime cem kê dibê ne karê me ye. Pekê min got karê kê ye me re bên em herine cem wî. Min derek nehîşt. Melefî keçikê min gihîşte mektebê hevalî Mezlûm Ebdî û dîsa tiştek jê derneket. Ez pir digerim, min derek nehîşt, ez ber wan digerim, ser wan digerim, yew keçika min wehîd e, va tenê ji dinyayê va li cem min bayî. Em berê goçberê Efrînê ne, berê halê me hûn zanin. Û keçika min nedane min. Tiştek min fam nekir û ji qehra re ez jî nesax im û diyê xwe jî niha nesax ketiye. Selametî be. Ferîd, birayê min, dema ku tu çûyî Hesekê, keça te anîn cem te, tu keça xwe hûn bi hev re Hûn tenê nehiştin hûn bi hev re biaxivin tiştekî ji keça xwe re bêjî. Ew jî pê rabû. Ku em rûniştinî deh heval keçik me re bûn. Wexta keçika me anînî wekî dehe panzdeh peya pê re hat û keçik. Keçik newere şorê bike. Min got kê herî mal got bavo got ez kê herme mal. Û keçik ji pêş me rakirin û birin. Dixwest were mal. Erê dixwest were ema keçika min rakirin û birin. Dema ku rakirin birin te nego hûn ku de dibin keça min? Hûn ê bibin ku de? Ma kî çi keça xwe bibin mal. Kesî guh neda min. Pîrek li erdê ket, pîrek min kaş kir min kişande derva. Keçika min rakirin û birin. Ez kê çi bikim? Ez qeweta min tune. Ez nikarim tiştekî bikim. Kesekî din hebû ji xeynî hevalan li wê derê. Dema ku keça te hat. Tenê hûn tenê hûn tenê bûn. Nizanim. Nizanî kî bûn. Na em tenê bûn. Ez û pîrekê xwe û heval bûn û keçika me anîn. Li ku derê keça te birine ku derê? Hesekê. Li ku derê Hesekê? Li malan dimîne, li kampan dimîne? Na cem hevala ye, cem hevala ye ma heval dibine ku ez nizanim. Min li Hesekê telefone min kirin, ez çûm Hesekê min dî. Wekî din jî ez nizanim. Nego em ê keça te vegerînin. Na ji min re negotin. Ê keça te danzdeh salê yanî keçeke danzdeh salê hîn zarok e wê wê zarokê çi bikin? Te nego hûn keça min çi? Hûn ê keça min çi Ya min got keça min zariye hîn ser xwarinê de dêgrî zariye vakê çi ew ke xêrî wê tune dibê zarî tên qerarê xwe didin. Ma va zarî na qerara zanin. Piştî wê hûn qet neaxifîn yanî telefonê bi riya hinek dostan bi riya wasitan Min te tiştek min pir te nikaribû telefon dengê kir. keçe xwe bibîsî. Telefona reqê hina heval min nimara wan bir. Belkî mehekê min telefon dikir digot xalo xwe ragire sebrê bi xwe de. Ê keçika te giş der vegerînin. Sozê didine min û tiştek dernakeve. Cara dawî tu kengî çûyî Hesekê te keçe xwe dî? Cara dawî ê wella min bîr kiriye ma tema qasî fikrê min rehete min bîr kiriye kînga teqrîben Mehek bûye. He? Mehek bûye. Zêdetir zêdetir bû teqrîben kete hukmê sê meha. Û ji sê meha de xebera te ji keça te tune. Xebera min jê tune. Tu neçûyî mekteba zarokan e. Mektebek çê Ez çûma mektebê zarokan li Heleb Kobanê. Kobanê, Reqê, Hesekê, mektebê zaroka em çûn dibê guh nadine me. Tu 100% zanî ciwanê şorişger birine. Erê, ew wan biriye, erê. Çend zarokê te hene birayê Ferîd? Zarokê min pîrekê min didin e. Pîrekek min sê kurik min jê hene û pîrekê min î din jî va keçika tenê jê heye. Xwedê emrê zarokê te dirêj bike. Tu ji ku dere Efrînê yî? Ez ji Cindrêsê me, ez ji gundî Dêwa me. A Cindrêsê. Ê baş e, tu çi dibêjî? Ka a televîzyon bi te re banga te çi ye, daxwaza te çi ye, kerem ke. Wela ez ber giya digerim, çûk mezin, keçika min midin mala wan ava, ez bi hevalî Mezlûm Ebdî re dibêm keçika min ji min re vegerîne mala te ava, ez keçika xwe dixwazim. Û kî keçika min vegerîne mala wî ava. Ez tiştekî naxwazim, ez keçika xwe dixwazim. Keça te hêvî dikim vegerînin ji ber ku gelek vegerandine jî yan nebêjim gelek hinek keç vegerandine aileyê wan. İnşallah inşallah. İnşallah Xwedê bike keça te jî vegerîn guneh e bi rastî 12 salê min ha sûretê wê dît ev keçik heyf e ji cem dê û bavê xwe û birayê xwe biçe yanî gerek e vegere cem we ev ah ev Meryem e hûn dibînin 12 salê ev keça wê çi bike. Mala te ava Ferîd Mihemed bavê Meryem. Mala te jî ava birayê delal Xwedê û pêxember ji te razî be. Sax bî. Gula gula.